Li gorî raporteke rojnameya Kurdistan e ku tevî şer û pevçûnan û dorpêçê û ferzkirina bacan li ser hemî aliyên jiyanê, werzê zeytûnan li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê yê sala 2015 an bi berawirdî bi salên derbasbûyî re baş bû. Lê PYD'ê nehişt kêfa zevîdaran bigihe dawî, ku hin bacayên nuh li ser zevîdaran, xwedanên guvaşgehan û bazirganên zeytûnan ferz kirin û gef li wan hat kirin, eger bacê nedin wê zeviyên wan werin desteserkirin û zarokên wan wê herin aniyên şer. Di dema demê berhemînana zeviyên zeytûnan de, çekdarên PYD'ê li ser xwedanên zeviyan digeriyan û her malbatek ji yek ta heft teneke zeyta zeytûnan wekû bace ji wan distand. Ku nirxê her tenekeyek zeyta zeytûnan 11,000 lêreyên Sûrî ye, wate ji 105 malbatên Efrînê 420,000 teneke zeyta zeytûnan hatiye standin ku derdora 550,000 dolarên Emrîkî dike. Her wiha ji bilî zeytê li ser her malbatekî xwedî zeviyên zeytûnan kîseke zeytûnên kesk hat ferzkirin ku nirxê her kîsekî derdora 2000 lêreyên Sûrî ye. Sebaret bi guvaşgehên zeytûnan û kargehên sabûnê li ser her kargeh û guvaşgehekî 75 teneke zeyta zeytûnan hat ferzkirin ku li bajarê Efrînê û gundewarên wê 402 guvaşgeh û kargeh hene. Wate PYD'ê zêdetirî 3000 teneke zeyt ji wan standiye bi nirxê zêdetirî 829,000 dolarên Emrîkî. Ji aliyê dukanên kirîn û firotina zeyta zeytûnan û dagirtina zeytûnên reş û yê kesk, li gorî amaran e ku derdora 250 dukan û embarên zeytûn û zeyta zeytûnan li Efrîn û gundewarên wê hene. Her yek ji wan 50 teneke zeyta zeytûnan li ser hatiye ferzkirin ku PYD 2500 teneke zeyta zeytûnan ji wan standiye. Li gorî amarên e ku rojnameya Kurdistan berhev kirîn ku PYD di kanûna yekem ya sala 2015 de di werzê berhemînana zeytûnan de bace bi nirxê zêdetirî 5 milyar û 189 milyon û 150,000 lêreyên Sûrî ji bajarê Efrînê û gundewarên wê daye hev ku dike derdora 12 milyon 972,000 dolarên Emrîkî. Bi berawirdî bi serdemê Be'es re rejîma Esed di rêya komelgehên xwe yên cotyaran li bajarê Efrînê salane alîkarî wekû handanê dida xwedanên zeviyên zeytûnan ku 20,000 lêreyên Sûrî wê demê li ser xizmeta her dareke zeytûnan dida zevîdaran.